وەکەوی دوێن ئەمڕومەت گەردەن ئازادی سربەست بژین ئەم دڵخۆش و شادی تا کەنگی بندەست تا کەنگی ئەمژار بندەستێ دژمنێ دژوار شیار بوون جۆتار شیار بوون ڕەبەن بزۆر مەچڕان زنجیر و کەپەن سەرێ خۆهلدان بدەنگ و قێرین جیهان مەهەژان ژی چین تا بچین li korê biner kûre tev agir dijmin şikandin gernasên bakur tîpên mawsî tong ên xurt û ciwan şikand leşkerê Mr. Toraman tîpên azadî pêşve diçin her serê xwe şikand General Makerser ey Celal Bayar Mr. Toraman xortên Kurdistan wekirin qurban Rastet te stand ey Celal Bayar xwîna xortê Kurd $100 milyon. Rastet te stand ey Celal Bayar xwîna xortên Kurd $100 milyon. Cotkar û karkir şiyar bûne tev zorker şikestin karê wa ya rev destê xwedan hev em tev bûn heval çavê we birjin celal û iqbal makî naxwazî bi heqî azadî makî naxwazî xweşî dilşadî em tev mirovin pismam û dotmam bi me nexweştên ev rist û nîzam serê me dişkê bi dar û qamçî bindest û reben pêxwas û birçî êdî bitirsin va roja me hat bimrî koledar bijî ev welat bijî Kurdistan bijî serbestî bimrî koledar bimrî zordestî